Kesên rûniştî li civatê xelkê Şingalê ne. A werine li kempa Şarya Akincî ne. Endam û layengirên Partî Demokratî Kurdistan in. Piştî kongrê çardeyê partiyê çavê wan lê ye partî foksa xwe zêdetir bide ser çareserkirina pirsên wan. Me divê partî yanî bitir îhtîmamê bi Şingal bike û tifaqê bi hikûmeta merkezî re ke çêke, îştirak kin, hilekê li Şingal bikin. Bi hezara xort û keçê tê Şingalê xerîç heyne, yanî betal li malê dirûniştîne. Me divê yanî bitir dewrê bidine xelkê Şingalê û îhtîmameke ke berê îhtîmam danê me divê bitir îhtîmamê bidinê tê. Hikûmeta merkezî re Îctîma bibana û misade ji me re bikirana vegerîya cî wetenên me û ke tiştekî ji me yê kêm ma, xaniyên me xera kirîna, ne tewîdeke ne tişteke, gelek di belengaz in tiştek jî nayê xanîkî xwe çadireke xwe bikirin. Di kongirê partî de destekekanî bo komîta navîn hatine hilbijartin. Yek ji endaman xelkê Şingalê ye. Partî rêkeftinekanî digel hikûmeta Iraqê kiriye bo çareserkirina pirsa deverên maddê 140 yê destûrê Iraqê û ji wan jî Şingal. Komîta navîn dê tekez li ser bicihînana wê rêkeftinê ket. Ev rêkeftina ji niya çêbû digel vê hikmeta niya Iraqa Federal a çêbû ne ji mêje ye û di kongrê ve jî hate behskirin û gengeşekirin û em umêdewar în ku vê carê bête cêbecêkirin. Çiko êk li mercê beşdarbûnê li hikmetê wekî partî cêbecêkirina vê rêkeftinê ye. Li dîv amarên Qaymiqamiya Qeza Şingalê, pitirî 65 sedê ji xelkê wê qezayê aware ne û di nav kempên parêzgeha Dihokê de dijîn. Li dûmayî hilbijartinên hatine kirin bo Perlemanê Iraqê li Baznê, Şingal û Zumar çar kes serkeftin bo Perlemanê Iraqê, her çar berbijêrên partî bûn. Lewma xelkê Şingalê dibêje me dengên xwe dane partî û ew dixwazin di karnama serkirdatiya niya partî de Şingal li rêza pêşiyê bîtin. Eyûp Nisirî Rûdaw, Kempa Şarya.